Pirsa we ji bo yê mamosta Xesan Hîto ji bo yê serokê Encumena Erebî Sûrî ye. Bi rastî jî ez dibêjim ti kes temsîla Kurda nake, bi navê Kurda biştexile ji xeynî Encumena Kurdî li Sûriye û Desteya Bilind her du hene, Desteya Bilind heye û Encumena Kurdî li Sûriye heye. Ev her du tenê dikarin mijûl bibin di mehafilê diwelî de li derva li hundirû bi navê Kurda mijûl bibin. Ji bo Xesan Hîto heke dibêjin bi eslê xwe Kurd e berî wêna di hundirûyê Sûriyê de çar pênc serokê Komarê Sûrî ew ewil serokê Komara Sûrî ji eslê xwe mirovekî Kurd bû û piştî wê serokê Encûmanê Wezîra Kurd hatine û wezîrê navxwe di hundirûyê Sûriyê de Kurd hatine tiştek ji bo Kurdan nehatiye kirin. Ev kesê ku hatiye îro jî ji derve anîne yekî Welatparêzeke ji li derve xwendiye, li Emrîka xwendiye. Em kêfxweş in yekî wek dibêje yeke rewşenbîreke, yekî siyasetmedar e bikaribe xizmeta Sûriye tev bike û bi taybet xizmeta kurdayetiyê jî bike. Em gelek kêfxweş in. Ti rexnê me li ser ke şexsê Ghassan Hîto tune ye. Bes ew ê ku îro wî anîne ji heke bikarin bixin navê Kurda mijûl bibe ez dibêjim ew Tiştekî dike ne bi razîbûna Kurda tevî ye jî. Ji ber heta roja îro jî tiştekî ev kesê opozisyona Sûrî û ev kesê ku dixwazin îro dijî rejîma Sûrî rabûne di bernameyê wa de heta roja îro tiştekî ku mafê miletê Kurd tê de hebe heta niha tiştekî bi tevayî temametî tune. Ji ber vî hewayî jî ew encûmana ku li Stenbolê jî çêbû, li Dewha jî çêbû, Li va bajarê dî jî çêbû heta roja îro ev daxwaziyê miletê Kurd heta niha nehatiye wek bi sazkarkirin. Ji ber Kurd bi dehê sala û 40 salî û 50 salî ku derbas bûye gelek zehmetî kişandine ji ber va rejîmê ku hatiye. Îro ji bo Xesan Hîto jî wextê ku tiştek di bernamicê wî de hebe ji bo yê Kurda em gelek kêfxweş dibin em dikarin rûnên ser masekî bi hev re danûstandinekî bikin û di mafê miletê Kurd de û di mafê miletê Sûrî de tev de em wek dibêje biryara xwe dibînin. Li ber ku em dibînin heta roja îro ev du sal e şoreşa Sûrî ev tiştê ku çêbûye heta niha daxwaziyê miletê Kurd taybet tê de nehatiye kirin wek ku Kurd dixwazin li gor wek me got ew tadarî û zilm û zoriya ku dîtine ji ber destê rejîmê wan e. Û gelek heta roja îro ji vê opozisyona Sûrî jî Gelek jî hê di mejiyê wa de heye ji wê seqafeta rejîma Sûrî heta roja îro jî gelek rûniştin çêbûne, kongir çêbûne, li derva çêbûne hê jî dibînin Kurd laşekî xerîb belkî di hundirê Sûrî de dibînin. Tevî hewayê rojek ji roja bernameyê tevgera Kurdî ji roja çêbûyê ji 57 heta roja îro ti kesî negotiye Em ê cudwa bibin ji Sûriye, em tim dibînin em beşek in, em miletek in di hundirê Sûrî de, em xwe dibînin wek mirovekî, kesekî Ereb di hundirê Sûrî de, kesekî Xiristiyan, kesekî Siryanî, Kurd û Aşûr, em dibînin em tev de fûsey fesaek in di hundirê Sûrî de, em bi hev re bijîn û jiyana xwe bi hev re derbas bikin, di xweşiyê de bê, di zehmetiyê de bê em bi hev re derbas bikin. Em daxwaziyê me heta roja vê rojê îro em ji şoreşa Sûrî jî em xwe dibînin beşek şoreşa Sûrî aşitî ne. Ji ber bajarê ewil di parêzgehê Sûriye tev de yê ku derketin pêşandan jî heta roja îro bajarê pêşî bajarê Kurda bûn. Bajarê nemre yek bajarê Amûdê bû, Dêrikê bû, Qamişlo bû, Dirbêsiyê bû. Berî bajarê Hemayê Humsê û Idlibê wana me pêşandana xwe da kirin û em dîsan dibêjin wê destê me destê wa de bê, bê avêtina rejîma Sûrî bes tiştekî dî jî hebe bi mafê miletê me bê parêzkirin. Ji ber îro demeke hatiye em tev de em dixwazin em bi hêzekî bin, em bi nerînekî bin, em Bikin ku em bikaribin daxwaziyên miletê xwe Sûriye tev ji bin dest û rejîmê xilas bikin û bi taybet jî miletê miletê me Kurd zehftir wek bêjin di zindana de û di êşandina wa û di talankirina wa de û tev de jî xuyayê li ber çavê alemê tev de sala 2014 12 Adarê de Em şoreşa pêşî dijî setemkariyê û dijî zordestiyê em rabûne û belkî heykelê pêşî di hundirê Sûriyê de hatiye şikandin yê Hafiz Esed li bajarê Amûdê hatiye şikandin ye. Ev miletê Kurd gelek jî wek. Çi bêjine te qelenê gelek daniye. Ev qelenê ku me daniye em naxwazin ji dest me jî here em dixwazin tiştekî me tê de hebe. Em dibînin di tarî de jî em dibînin Sûriyek demokratî, teedudî, berlemanî, federalî bê. Em tev de Kurd û Ereb, Siryanî em tev de bira bin, jiyana xwe bi hev re derbas bikin, em Sûriyek nû ava bikin.